Xwişk û birayên hêja çaxê we bi xêr, Xwedê û Tawisî Melek mala her însanekî baş û qenc û dilbirehm tevde bikê zîv û zêr û rêya wî her û her vekê tevde bikê xêr û bêr. Em ê îro li ser ferqiya navê Allah û navê Xwedê biştexilin. Wexta ku em dibêjin li ser navê Allah em biştexilin hinek dibêjin Estexfirullah. Lê nizanin di bin navê vî Allahî de bi 1400 sal ev navê bê me'na got tu me'ne jê re ne çi hatiye serê me, serê miletê me. Nizanin got bin navê Allah de ferman bi serê me dihatine rakirin, welatê me ji me hatiye standin, zarokê me ji destê dayikê me hatine revandin û li darî çavê wan hatine kuştin, zilamê wan li darî çavê wan hatine gurandin û jinê me li darî çavê zilamê me hatine tecawizkirin. Dikin zanê got bin navê Allah de ev 1400 sal got miletê me tadêriyê û zoriyê û bindestiyê dikişînê û nale nala miletê me bin navê Allah de. Di bin navê Allah de dest tên jêkirin, serî tên jêkirin, ling tên jêkirin, İnsan tên ricimkirin yanî bi kevira tên kuştin, insan tên celdekirin yanî bi qamçiya û bi dara li wan din xistin yan jî cîhad-i nîkah tê kirin. Mana cîhad-i nîkah kurtasî ez ê ji miletê me re bêjim. Cîhad-i nîkah ew e ku jinik te hebê tu jina xwe li wan cîhadiya yan wan insanê ku ji bona navê Allah şer dikin, seriya jê dikin, xelkê digurînin tu li wan behr bikî. Rojê bi deha û pazdeha re bizewcê ala sunnatullah û rasuluhu. Ev e mana navê Allah. Gelek miletê me navê xebera Bismillah û Maşaallah û Elhamdulillah ketiye ser devê wan, gava çi tiştî bibînin êva nava bêjin. Lê nizanin di bin vî navî de gelek xezeb ji miletê me re hatiye kirin. Gelek xwîn nav miletê me de hatiye rijandin û heta niha jî em bin navê Allah de em tadêriyê û zorê û nexweşiyê û nebaşiyê dibînin. Çi welatê ku di bin raya La ilahe illallah de bê, mana La ilahe illallah ew e ti Xweda ji Allah û pê ve nina. Ew bi xwe navê Xwedê jî û navê ti Xwedayê ti kesî qebûl nakin illa ji navê Allahê xwe û pê ve. Çi welatê ku di bin raya La ilahe illallah de bê, di wî welatî de zordestî ye, bindestî ye, tadêrî ye, neheqî ye, feqîrî ye, nexweşî ye. Ji ber wilo jî hûn dibînin bi milyonan ji welatê wan baz didin, xwe li behra didin, xwe li daristana didin, xwe li çiya didin û ji wan welata baz didin hewar dikin welatê Mesîhiya ku derê xwe ji wan re vekin ta werin hinek xêrê û xweşiyê û başiyê li welatê Mesîhiya û Krîstiyaniya bibînin. Mana navê Allah gelek tişt li ser hatine kirin. Jinbir li bira hatiye mehrkirin. Keçikê heft salî û heşt salî û neh salî li zilama hatiye mehrkirin. Di bin navê Allah de gelek şer û xwîn hatiye rijandin. Ev e mana navê Allah. Lê wexta em bên ser navê Xwedê, Xweda navekî bi maneya yanî Xweda, xwe çêkiriye. Ev kewn li ser destê wî hatiye avakirin. Bi hezarê sala ji navê Allah kevintir e. Xwedayê me rêya başiyê, rêya xweşiyê, rêya qenciyê şanî me daye. Xwedayê me karê baş û fikra baş û rêya baş şanî me daye. Xwedayê me negotiye me yan wehî ji me re neşandine wek Allahê wan, negotine seriya jê bikin, desta jê bikin ji bona min. Xwedayê me negotiye hin jinê xelkê ji xelkê bistînin yan keçikê zarok li xwe mehr bikin. Wexta ku tu bêjê wan, tu bê çima hûn bin navê Allahê Xweda tecawiziyê dikin yan xelkê digurînin û xelkê dikujin, a bê şukran ala ni'metullah. Spas ji bona ni'meta Allahê wan, ev Allahê wan ji wan re gotiye helal e. Gelo ez ê çekim ji wî Allahî? Ew Allahê ku kuştinê, talankirinê, wêrankirina beşeriyetê helal bike ji min re. Ez rabim zarokê xelkê li darî çavê xelkê bikujim, gelo ev çi Allah e? Lê Xwedayê me vî tiştî qebûl nake. Xwedayê me negotiye her jinê xelkê ji xelkê bistînin darî çavê wan tecawiz bikin, destdirêjiya jinê xelkê bikin. Xwedayê me negotiye me hin zarokê xelkê ji destê wan birevînin û li darî çavê wan bikujin û bigurînin yan zilamê wan li darî çavê wan bigurînin yan jinê wan li darî çavê wan bikujin yan tecawiz bikin yan her tiştê nebaş î bêexlaqî pê bikin. Xwedayê me, Xwedayê başî ye, Xwedayê xweşî ye, Xwedayê wekhevî yê, Xwedayê qencî ye. Xwedayê me negotiye me bi şev û ro nimêj bikin û yan dua bikin û herin şerê dinyayê bikin. Wexta ku dilê te ne safî bê û ne paqij bê, ber heta sibe tu nimêja bikê û tu dua bikê, dua û nimêjê te vala diçin. Ez niha yan siba ez rabim goz hadîsekê bikim piştî vê vîdyoya min go bela bibê û ez bimirim di wê hadîsê de her kesê bê biaşîne yan bibîne qehrebar behsa navê Allah kir hat kuştin. Na birayê delal ev 10 û 15 sal e go min qenaeta xwe bi navê Allah neaniye û ez qenaeta xwe pê nayînim jî. Ji ber ku ew Allahê ku qetla xelkê helal bike û tecawiziya jina helal bike û zordestiyê û bindestiyê û tadêriyê û xwînrijandinê helal bike ji min re ne lazim e. Ez li vê dinyayê li wê dinyayê jê ne razî me û ber ew jî ji min ne razî bê. Û cineta wî jî ji min re ne lazim e ber cineta wî ji wî re bê hek rast e Allah kî wilo hebê. Lê Xwedayê min gotiye divê te rêzgirtinê ji her merovekî re bigirê. Divê tu rêzgirtinê ji heywana û tebîetê re bigirê. Divê tu xêr û xweşiyê ji her însanî re bixwazî. Ji ber wilo jî gotineke di nav me de heya bi hezarê sala dibêjê, Dibê Xwedê bidê 72 miletî û piştir bidê me. Ji gotinê me û ji sebeqê me yê dînî dê xwe ya kirin ku Xwedayê me ji xêrê û başiyê û xweşiyê pê ve nedaye pêşiya me. Illeh me xêr pêşî ji xelkê re xwestiye, me xweşî ji hevalê xwe re xwestiye, me başî ji wan re xwestiye û em nû ji xwe re dixwazin. Ev e mana navê ferqiya navê Allah û navê Xwedê. Ez hêvî dikim miletê me navê xebera Bismillah û Elhamdulillah û Maşaallah va nava ji nav xwe bavêjin û navê sonda wan bi navê Allah Wallah halona wallah ne halona bi Ellah halona bi Ellah ne halona bilexes Êzîdî me yê Şingalê jî ez ji wan re dibêjim û her kurdekî kurdperwer bê û her kurdekî welatparêz bê û serbilind bê bi zimanê xwe ber bi zimanê xwe sond bixwe û bi zimanê xwe navê Xwedayê xwe bêje ji ber ku nav ji navê Xwedayê me şêrîntir nina û nav ji navê Xwedayê me kevintir jî nina. Û ti kesî berî me Xwedê nas nekiriye. Ez hêvî dikim gotinên min bi dilê we bin û silav û rêz ji bona we tevde.